Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevana. Di derheqê mijara me ya îro di derheqê ku di tiştê xêrê de em alîkariya hevdû bikin, di tiştê xêrê de, di tişta qenc û baş de em alîkariya hevdû bikin û li hember xirabiyê em rabin. Yanî gava bêemriya Allah Teala munkeratek, heramiyek, gunehek me dît, divê ku em nehî jê bikin, em li hember rabin. Amê alemê çi dibêje? Dibê we iz qalet ummetun minhum Komek însan ji vanaga gotin ji pêxembera re. Hineka ji pêxembera pêxemberê zemanê xwe re gotin Lima teizûne qewmen Allahu muhlikuhum Ya û qewmekî ku ji xwe îmanê nayênin Allah Teala yê wa bê hilakê ew muezîbuhum ezabên şedîden wê ezabekî dijwar bidê wa. Yanî îmanê nayênin û wê Allah Teala wa bê hilakê û wê ezab bidê wa. Çima min we'za li wa dikin? Qalu gotin ma'zîreten îla rabbîkum. Ji bo wî got mazereta me li cem Rabbê we çêbibe. Yanî huzrê me em bê ya Rabbî mazereta me huzrê me çêbibe. We leallehum yetteqûn û di hêviyê heye ku teqwayiyê jî bikin. Yanî ev însanê ha welew îmanê newênin jî, welew va şîret û waaz û nesîhetê me nekine serê xwe de jî, em ê ji wan re bêjin deqina roja qiyametê li cem Rebbê me uzrê me hebe. Em ê ya Rebbî wela me got, me stû xwe kir. Wadê ku em bê wela em nabêjin, piştî ku şîretê me nakine serê xwe de naxwe em ê dev ji wan berdin, em ê hesênin, ava êdî em jî gunehkar dibin. Welew tu zanibê 100% îmanê nayêne jî, welew tu zanibê 100% îmanê nayêne jî, em ê bêjin feyda wê gotinê ji me re heye. Ku çi dibe roja qiyametê mazereta me li cem Rebbê me çêdibe. Û di dîse jî hêviya heye ku avana xwe biparêzin. Anê. Lîma teizûne qewmen Allahu muhlîkuhum ew muezîbuhum ezaben şedîden. Çima ti hûn we'za û şîreta li qewmekî wilo dikin ku wê Allah wa bê hilakê yan jî ezabekî dijwar wê bi ser wa de bişênê. Qalu gotin ma'zîreten îlâ rabbîkum. Van pêxembera ê ku şîret dikirin halo gotin ku ji bo ku mazereta me çêbibê. Yanî uzrê me çêbibê. Na we gelek cara ji me re dibê heyra di va TikToka de hûn çi îşê we heye kes guh li we nake kes biya we nake. Heyra welew kî biya me nekin. Welew guh nedine me. Welew neyartiya me jî bikin. Welew xeber me berê nexwe jî ji me re bêjin. Welew îftîra û bêbextiya jî li me bikin. Heyra em ê bêjin deqene mazereta me ba Rebbê me ve çêbibê. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Elî re çi gotibû? La en yehdiyeke yehdiyallahu bike raculen wahiden. Allah Teala şexsekî tenê jî bi te hîdayet bike çêtir e ji te re ji dinya û tiştê dinyayê re. Dîsa Luqman ji kurê xwe re şîreta dike dibê ya boneyya. Ava vê ayeta ku me xwendî çi jî hate fêmê? Divê ku em her tim di tiştê xêrê de em alîkariya hevdû bikin, em hevdû hişyar bikin, hevdû şîret bikin. Û li heramî û me dît divê ku em çi bikin? Em mudaxele bikin. Mele Luqman çi şîreta li kurê xwe dike? Dibê ya ya boneyya ey kurkê min û eqîmis salat li mêja xwe heqê wê bêne cih. Li mêja xwe bike. We'mur bil ma'rûfî û emrê bi qenciyê bike. Qencî tişta ku Allah û Resûlê wî jê razî ne. Ma'rûf tişta ku Allah gotibe yî qenc e qenc e. Wenha anil munkerî men'a ji xirabiyê bike. Munker çi ye? Çiqa tiştê ku Allah, pêxember, Îslam jê aciz in. Yanî keyfa însana çiqa jê re were jî ku Allah Teala jê aciz bê ew tiştekî xirab e. Vêga ev dawet û govend û reqs û ev partiyê siyasî layîqliq û demokrasî keyfa însana jê re tê nayê? Belê keyfa însana jê re tê. Însan bi çavekî qenc lê dimêzênin? Belê. Ê mana xwe êdî ji bo ku însan bi çavekî qenc lê dimêzênin êdî ew ê ne ji munkerata bê, ew ew ne ji xirabiya ye. Belê ew jî xirab e. Keyfa însana çiqa jê re were jî piştî ku îslam jê aciz e ew munkerat in. Munker, yani tiştê ku Îslam jê nefret dike, Îslam jê aciz e, Îslam qebûl nake. Ê evan êdî ji me re dibêjin, ya ew dibê çi ye eleqa xwe bi xelkê newênin, we çi ji keyfa xelkê ya, keyfa xelkê çilo bixwaze bila wilo bike. Eleqa xwe ji keyf û zewqa wan newênin. Ya li cem te keyf e. Keyfa te jê re tê. Li cem te tu çavê xwe de tişekî qenc jî lê dimêzênî. Lê di çavê Îslamê de ew tişekî munker e, munker. Mecbûr e em ji we re bêjin bê ev haram e, guneha xwe jê dûr bikin. Naxwe îro dinya alem li pey va partiyên siyasî weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê diçin. Her kesekî xwe bi partiyeke siyasî ve xwe girtiye. Yanî li cem wan zaf tiştekî qenc e. Ev van qiyafetê xeyrî îslamî ku pîrek li xwe dikin û van dawet û reqs û govendê ku zilam û pîrek di nav hev de ne û va strana, va kilama, va şerqiya keyfa milet jê re tê û dibê eylence ev keyf û şahî ya em keyfa xwe dikin. Heyra di çavê we de çiqa qenc jî bê ev li cem îslamê tiştekî xirab e xirab. Tamam. Divê ku em men'a ji vî tiştî bikin. Wasbir ala ma asabeka û sebir bike li ser tişta ku werê serê te. Yanî gava te li mêja xwe kir, te emrê bi marûf kir, te nehiya munker kir, te emrê bi qenciyê kir, men'a ji xirabiyê kir, wê zehm û musîbetê ne serê te. Wê bela wene serê te tişt nabê. Sebir bike. Inne zalike min ezmil umûr. Ha ev Tiştekî zehf mezin e. Yanî bêbextî jî wê li te bibin, henek û tinaz jî wê bi te were kirin, wê bela musîbet û îşkence û heps û zîndan û heta kuştin jî wê were serê te, tu ji navê bila bê. Allah Teala divê sebir bike. Wasbir ala ma asabaka. Sebir bike li ser tiştê ku wene serê te. İnne zalike min azimul umur. Yani insanê ku emrê maruf û neyya munker kir, illa wê belayê ne serê wî. Lê ku hal û behsê ne ji xwe re eleqa xwe bi ti kesî newêne. Kî qenciyê dikê nakê, kî xirabiyê dikê nakê serê xwe nêşêne. Hingî ti kes ji te aciz nabe. Ti kes bela xwe li te nade. Kes îftîra û bêbextiya li te nake. Kes henek û tinazê xwe bi te nake û kes te îşkence û nakuje filan nake. Lê wela got dibêje ez ê emrê bi marûf û nehya munker bikim wê musîbet wene serê te jî êdî Allah Teala me hişyar dike dibêje jê re hazir be sebir bike. Dîsa bawermenda bin wellezîne îza asabehumul bagyu. Wadê ku zulm û neheqî li wa tahde li wa tê kirin, hum yentasîrûn ewane alîkariya hevdu dikin. Yanî divê ku misliman alîkariya hevdu bike. Dema ku zulm û tahde li wî hate kirin divê ku ez herime arî wî. Li min hate kirin divê ku hûn wene arî min. Mîsal te li vê dirê tiştek got. Min li vê derê ez waza dikim. Xelk tên dibine neyarê min. Henekê xwe min dikin. Îftîra û bêbextiya li min dikin. Go xeber me berê nexweş dibêjin. Ava bi sebeb wilo neheqîqek li min dibê. Ê bi ser de jî go hûn bê wela qenc û xweş bû. Ava hûn jî dibine hevalê wan. Ya hûn min ne bêdeng Çê nabê, hûn jî dibin hevalê wan. Divê ku hûn çi bikin? Misliman divê ku alîkariyê bike. Hûn jî bi qasî qeweta xwe divê ku hûn ji wî însanî re hûn alîkariyê bikin. Wextê ku hûn gotina wa hûn tesdîq bikin, hûn bêarê wela xebera wî ya, ê ava naxwe hûn jî dibin hevalê wî. Erê. Veda Rabbê Alemê çi dibêje? Di ayeteke dinê de. Dibê wel tekun minkum ummetun. Bila ji we komek, cemaetek însan hebe komek, ummet. Got ev ummet, ev koma însana yed'ûne îlel xeyrî, dawa însana bikine bal xêrê ve, we ye'mûrûne bil ma'rûfî emr emrê bi ma'rûfî bikin, we yenhewne anil munker û men'a ji xirabiyê bikin. Ha we ulaîke humul muflîhûn. A êd kar û qezencê de ê serfiraz ev in. Naxwe de Misliman dibê ku bibine ummetek, kom. Yanî komek Misliman alîkariya hevdû bike ku dawa însana bikine bal xêrê ve, emrê bi marûf û nehya munker bikin. Wadê ku em vî tiştî nekin em hemû pê gunekar dibin ha. Fêmû gelî temaşewana. Fêmû. Hadi Allah Teala emir dike ha. Dibê bila hebe. Ve tekun minkum ummetun. Bila di nav de hertim komek insan hebin wezîfa wana bi çi ya? Got dawa însana bikine bal xêrê ve. Dawa wa bikine bal riya Allah Teala ve. Dawa wa bikine bal İslamê ve. Dawa wa bikine bal kelîma tewhîdê ve. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Û emrê marûf bikin yanî emrê hevdu bikin qenciyê. Çênabe ku dê wela serê min jê nayêşê. Me li mêj nakê roj. Jî nagirê, ew keçik xwe nanuxmênê, ew pîrik xwe nanuxmênê. O min ne tijê de, eleqa min pê nîna. Tu nikarî wilo bêjî. Tu mecbûr î serê xwe jê bêşênî. Araqê dibe xwe li mêj nake, rojî nagirê, zinayê dike, qumarê, fayîzê, îçkiyê, rûtbûnê, tazîbûnê, va kilam û stran û govend û reqsê fehş û çepel. Dibê wela serê min jê nayêşê, min ne tijê de. Hew çê nabê. Tu mecbûr î eleqa xwe pê bênî. Allah Teala dê emrê marûf bikin ya munker bikin. Ha yê kar û qezencê de ev in. Naxwe kesê ku serê xwe ji wa kesî nêşêne. Bê wela min ne tijê de. Ez ê li mêja xwe bikim, min ne tijê de. Kî li mêj dike, kî li mêj nake, ji wa re ne dibê li mêj bikin, ne dibê li mêj nekin. Ez ê bi xwe rojî bigirim. Rojî nagire serê min ji wan nayê jê de. Ez bi xwe Iraqê nabixwim kî dibixwe kî nabixwe min ne tijê de. Ez bi qumarê nalîzim kî dileyîzê nalîzê min ne tijê de. Ez ne dibê bilîze û ne dibê nelîze. Ez naçim govend û reqsa kî diçê kî naçê ê ku herê jî min ne tijê de û yê ku neçê jî min ne tijê de. Heya wilo çê nabê. Ev ne exlaqê mislimana ye. Ev ne exlaqê mislimana ye. Tu mecbûrî wî hişyar bikî. Ha te jê re bêjê, êdî tu kê nakê me netijê de. Tê bikê, te jê re bêjê, êdî ew dikê nakê gorîma wî û cehnema wî kiriye. Fêm bû? Mesela yekî ji min re gotiye tu kûçik î. Ew ê mesajê ne sîn nekin. Nabêjin. Dengê wî ayê wilo hema heta êvarî bila bê tu kûçikî. Wayê wilo em pê aciz nabin. Hema heta êvarî bila bê tu kûçikî. Bêje bêje. Bêje bêje ama tiştê wilo bêje. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê ku hatine. Wayê wilo dengê wa qut nekin ama heta karin bila bêjin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba aleykum. Merhaba aleykum. Hatine min ji wan dibê aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Na na aciz nebin. Ez hiç aciz nabim. Kerem kem. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Baş ya sabi. Kerem kem. Kerem kem. Ê. Çê nabê got navê Allah Teala li ser bê nivîsandî bê hûn xwe re nebê tuwaletê. Na na çê nabê hûn xwe re nebê gava tu çî tuwaletê dêne derve û here. Yani. Çê nabê ya mesela ew qilfê telefonê nabê Allah li ser tu dikê berîka xwe de tu li ser rûdinê tu tavêjê wa rasta. Bila li ser qilfê telefonê navê Allah bila tu nebê. Çi qelebalix em li ku dê ne? Ha de baş e silav ala malê xwe jî bike û bila min taqîb kin min bişopênin. Ha di TikTokê de bila min bişopênin bila li min guhdarî bikin. Ez ê niha di weşana zindî de ma. Ha heydê. Erê herê çima mezene yekî pirsek kir goma deyûz kî ya? Çima we dengê wî qut kir ma pirsek ji min kiribû tişt nedibû ya gotibû ma deyûz kî ye baş e pirsa wî qenc e deyûz kî ya wê got ser ehlê xwe nexeydê aciz nebê. Yanî keça wî jina wî xweha wî rot û tazîn e bi zilama re tiq tiqê kenê wa ye henek. Meneka dikin. Pîsîtiya mezin piçûk ferq nake. A xwe ji pêr wa zilama ve dihejênê direqisênê û ne xema wî ya. Aciz nabe. Ha vê wilo ev kî ya? Ev deyûz e. Deyûzê deyûz. Ev deyûz e deyûz. Erê erê. Belê gelê temaşevana çênabê got zilam bi birhê xwe bilîzê pîrek jî bilîzê çênabê. Va birhê xwe bi em ê tenik bikin kêr nayê gelê temaşevana. Erê erê. Fehmû gelê temaşevana. O Muhammed tu bixêr hatî lo. Tamam. Erê erê. Fehmû gelê temaşevana. Demê de ayeteke dinê jî divê derheqê de me bixwînin. Rabbê alemê dibê çi suretê Alî Îmran ayeta 110. Dibê kuntum xeyre ummetin. Hûn hûn herî qincê ummetan e. Uxricet linnasî. Hûn ji nav insana hatine derxistin. Ma we neqandiye derxistiya. Êdî hûn qencê ummeta na. Ey ummet aleyhissalatu vesselam. Hûn qencê va ummeta na ji bo çi? Te'murûne bil marûfî. Got hûn emrê bi qenciyê bikin. Ve tenhewne anil munkerî. Ve tenhewne anil munkerî û hûn men'a ji xirabiyê bikin. Yanî qencê ummeta hûn in. Got hûn emrê bi marûf dikin û nehiya munkerî dikin. Ve tu'minûne billahî û hûn îmanê bi Allah Teala tênin. Êwe hûn îmanê bi Allah Teala tênin. Welew amene ehlul kîtabî eger ku ehlul kîtab jî îman anîbana ehlul kîtab yanî fila û yehûdiyan lekana xeyren lehum wê ji wan re çêtir bana. Yanî van ehlul kîtaba van fila û yehûdiyan îman neaniya. Îmana wa bi Muhammed pêxember ji bo ku tune ya. Îmana wa bi Quranê tune ya. Allah Teala dibêje dibê wan îman naniya. Erê hebûna Allah tenê qebûl dikin. Hebûna Mûsa pêxember û Îsa pêxember û Tewrat û Încîlê jî qebûl dikin. Lê wextê ku înkara kîtabeke tenê jî pêxemberekî tenê jî bike weke ku wî îman bi Allah Teala naniya. Minhumul muminun Qismek ji van ehlul kîtaba îmanê tênê. Yanî evan ehlul kîtaba ev filah û yehûdî qismek jê îman anîn. Mesela hinek va alimê yehûdiya û filaha zanîbû ku Muhammed heq pêxember e, hineka ji wan îman anî. Lê wa ekseruhumul fasîqûn lê zehfê wa fasiq in, fasiq, kafir in, gunehkar in, ji rê derketî ne. Fêmû gelê temaşe mana. Erê. Naxwe hûn qencê ummeta ne ku hûn ji nav însana hatine derxistin. Allah Teala dibe ya Muhammed yanî ji ummeta Muhammed dibêje bê hûn qencê ummeta ne yanî hûn ji hemû ummeta qenctir in. Bi çî xwe ku hûn emrê hevdu bikin bi qenciyê û hûn men'a hevdu bikin ji heramî û guneha ha bi vê. Û êwe hûn îmanê bi Allah Teala tênin. Lê ev ehlul kîtab fila û yehûdî îmana wan bi Allah Teala nîna. Hê jî miletê me yî nezana dibê qey filah jî yehûdî jî îmanê bi Allah Teala tênin. Ya û îmana wan bi Allah Teala nîna. Erê hebûna Allah Teala qebûl dikin. Lê ji bo ku pêxemberê wî dawiyê Muhammed û kîtaba wî yê dawiyê Qurana pîroz qebûl nakin, ê naxwe îmana wan bi Allah pûç e. Ew îman nayê qebûlkirin. Lewra şertek şertê îmanê dibê ku bawerî bi hemû pêxembera û bawerî bi hemû kîtaba bênin. Înkarkirina yek pêxemberî Allah Teala dibê ev pêxemberê min a, Tu dibê na wele ne pêxemberê te ye. Ê naxwe îmana te bi Allah nîne. Ku baweriya te bi Allah hebana, tişta ku Allah Teala gotî tê qebûl bikî. Ya Allah Teala gotinek gotiye dibê Muhammed pêxemberê min e, tu dibê na wele ez qebûl nakim. Ê naxwe îmana te baweriya te bi Allah Teala nîne. Bezê Allah Teala dibêje, Bê wele we amene ehlul kîtabî, dibê eger ku ehlul kîtaba yanî filaha û yehûdiya îman anîbana, lekana xeyren lehum ê ji wan re çêtir bana. Minhumul mu'minun qismek ji wa hindik jê Îman anîna lê wa ekseruhumul fasîqûn lê zehfê wana çi ne? Fasiq in. Tamam. Hevalê Muhammed gotiye ya bes e ji derdê te bes e. Heyra ji te re derdim. Derkeve ji vê derê kesî tu bi zorê neaniye vê derê. Erê ez ayeta dibêjim heke tu misliman bî ev ayet çima ji te re dibine derd? Ev ayet çima serê te pê têşê? Ev ayet çima te pê aciz dibê? Û heke tu ne misliman î normal e tê pê aciz bibê ê dera ku tê pê aciz bibê ê naxwe derkeve ji wê dê. Erê wala. Tamam. Leysu sewaen dibê ne weke hev in. Leysu sewaen ne weke hev in min ehlül kîtabî ji nav ehlül kîtaba di nav ehlül kîtaba de ummetun qaimetun Yani ehlül kîtab hemû ne weke hev in. Ummeteke ku qaîme ye yanî ayetên Allah Teala pêk tênin yetlûne ayatillahî ayetên Allah Teala dixwînin ana el-leylî bi şev. Û wehum yescudûn û çino secdê, îbadetkar in. Yu'mînûne billahî, Evan ehlul kîtaba qismek jê îmanê bi Allah Teala tênin wel yewmil axirî, baweriyê bi Allah Teala bi roja qiyametê tênin. We ya'murûne bil ma'rûfî, emrê ma'rûfî dikin. We yenhewne anil munkerî, men'a ji xirabiyê dikin. We yusari'ûne fil xeyratî û di xeyrata de dilezênin. Haulaike mine salihîn evane salih. Yanî di nav van ehlul kîtaba de ummeteke ku hineke ku hene secdê û ayetên Allah Teala bixwînin û îmanê bi Allah Teala pê bênin û yê ku newênin nabine yek yaw. Ne wek hev in. Ya eyyühellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna isbîrû sebir bikin wa sabîrû û di sebira xwe de jî sebatê bikin sebrê li hevdû şîret bikin û wa rabîtû hevdû asê bikin wettaqullah û teqwayî Allah Teala bikin Leallekum tuflihun, hêvî heya ku hûn kar û qezencê bikin. Anê. Êdî mesela ayeteke dî ji zaf balkêş e gelî temaşewana. Ayeteke balkêş ez ê niha ji we re bêjim. Divê la xeyre fî kesîrin min necwahum. Xêr di zafê xeberdanê wan de nîna. Ew civatê ku Dikin bi dizî bab dû re xeber didin li ser va caniya îna û civat, şebêrk û filan û bêvan. Zafê van civata, van îştexaliya, va xeberdana xêr tê de nîna. Îna xwe civateka çilo xêr tê de heya. Xeberdaneke çilo xêr tê de heya. Îlla men emera bî sedeqetin. Ew ê ku emrê bi sedeqê bidê. Ew marûf in, emrê bi qenciyê bike, ew îslah in beyne nasî, ê ku îslahê nav însanan de bike. Wa men ya'mel zalike kesê ku vî tiştî bike îbtîgaa merzatillahî ji bo daxwaziya riza Allah Teala bike, ew fesewfe nûtî ecren azîma em ê pey re ucreteke mezin, xelateke mezin em ê bidine wan. Pêmo. Naxwe evan civatê ku niha di TikTokê de tê kirin û li mala, berê li mala xelk civat dikirin, niha êdî civat bûye TikTok. Wê li bikê niha 200 însan, 300 însan û yê werin civatê ve dûre bikin. Ew ew xeberdanê wa, civata wa xêr tê de nîne. Îlla wextê ku di wê civatê de emrê bi sedeqê bikin, emrê marûfê bikin, islaha nava însanan de bikin, Hemû. Erê kesê ku ji bo riza Allah Teala bike em ê ucreteke mezin, xelateke mezin em ê bidine wî. Ê naxwe civata va kafira li ser çi ya? Civata wa fitne û fesadiyê bikin. Civata wa di eleyê dînê Allah Teala de Xeber bidin. Civata wan berê însana ji dînê Allah Teala vegerênin. Civata wan henek û tinazê xwe bi Îslamê bikin. Civata wan henekê xwe, kenê xwe bi misilmana bikin. Civata wan xeberê pîs û fehş û çepel ji misilmana re û ji pêxemberê Îslamê re bêjin. A kafir îşê wan ev e. Fêmo. Erê erê dinya îşkesî re nemaye. De mesela van kulîlka. Mesela ev kulîlk hûn dibînin. Ev şekil kin ha. Li ber wan kulîlkê Allah Teala ev kopye ne. Şeklê wa ye ne bi rastî hûn dibînin. Umudum. Tu dibînê. Mesela texlît texlîtê kulîlkan e. Mo zanê got ne ji ber xwe ye. Aha. Got TikTokê ew nêxistane eyara da li wê dirê xuya nedikir. Me nikarîbû bêne ser. Ji ber xwe ve em neketine wa eyara da. Mesela her texlîtê şînayî û dara û geya û kulîlka û felane bêvane heye. Te fêm kin. Ya avana ne ji ber xwe bena. Ji navê wa dibê çi şekil ku mekil kin welhasil emojî ne bê çi ne. Ya êdî ev bi milyona geya, kulîl, dar, şînayî li dinyayê çilo ji ber xwe ve çêbûna. Ê ê ka bêjin. Yaw di eyara de ew ji ber xwe nehatiye neketiye eyara de. Mesela tiştekî ku ne di wa eyara de bê tu nikare bêne ser. Ew ji ber xwe neketiye wê programê de. Û ew jî dîsa kopya ne. Kopyaya li ber ê ku Allah Teala çêkiriye. Ê gelo êdî kê ya vê heqîqî çêkirine ma evana ji ber xwe ve çêbûne. Ey kafir in û çima hûn wan nabînin? Ê çima hûn wan nabînin? Kafir in û kafir dibê evana her tişt ji ber xwe ve çêbûye. Ya û tu ji ber xwe ve çê nabin. Yani. Al vê derûne. Al vê derûne. Al vê derûne. Ji xwe mezin. Ka were ka were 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 were. Ev jî Muhammed e navê wî. A navê wî ya Muhammed e.